Xelk li Rojavayê Kurdistanê niha di vê mûsimê de çi dixwaze? Mazotê dixwaze. Mazota erzan dixwaze. Mazot li Rojavayê Kurdistanê derdikeve, divê hem erzan be hem jî peyda bibe. Yanî ne heqê kesekî ye wiha bike ku xelkê me ji mazotê mehrûm bimîne. Hem jî hem zivistan li ber derî ye hem jî êdî cotkirin dest pê dike. Mazot berê erzan bû, niha biha bûye. Niha êdî mazot peyda nabe. Weke nimûne, li hinek benzînxaneyan her lîtreyek mazot hûn zanin bi çi qasî ye? Bi 6000 lîreyên Sûrî tê firotin. Derdora 40 sentên dolarên Amerîkî. Gelek e. Bihabûna nirxê mazotê li Rojavayê Kurdistanê û bandora wê li ser çandiniyê, kerta çandiniyê, em ê bêhtir behsa wê bikin. Binê ka li ku derê lîtreyek mazot bi çi qasî ye? Tevî ku biryara fermî ya Rêveberiya Xweser derneketiye ku mazot biha bibe, lê mazot biha ye yanî. Biryar tune be jî li sûkê mazot biha tê firotin. Niha li Rojavayê Kurdistanê mûsima çandiniyê me niha di raportekê de behs kir. Bihabûna mazotê jî bandoreke wê gelekî xerab, tesîreke gelekî xerab li ser hemû cotkaran bike. Ez ê li vir behsa bihabûna mazotê bikim. Binêrin li Qamişlo, li Hesekê, li deverên din her lîtreyek mazot bi çi qasî ye? Bihabûna mazotê li Rojavayê Kurdistanê girîng e, ji ber wê yekê jî em girîngiyê didine vê babetê, bi taybetî ji bo xelkê me yên cotkar. Ji xwe piraniya Kurdên me li Rojavayê Kurdistanê cotkar in. Her lîtreyek mazot li Qamişlo û li Hesekê mazota serbest bi çi qasî ye? Bi 6000 lêreyên Sûrî tê firotin. Min got 39 sent, 40 sentên dolarê Amerîkî ye. Lê nirxê fermî mazota serbest, her lîtreyek mazota serbest bi fermî 4700 lêreyên Sûrî ye. Çi qas sentên dolarên Amerîkî dike? 31 sent dolarên Amerîkî. Mazota pîşesazî, her lîtreyek mazota pîşesazî bi çi qasî? Bi 4700 lêreyên Sûriye bi 31 sentên Amerîkî yanî nirxê fermî ku Rêveberiya Xweser destnîşan kirî, diyar kirî bi çi qasî ye. Mazota pîşesazî ji 2400 lêreyên Sûrî 15 sent bûye çi qas? 4700 lêreyên Sûrî ew jî dike derdora 31 sentên dolarên Amerîkî. Biha ye bi rastî yanî. Mirov destê xwe deyne ser wijdana xwe firotina mazotê bi vê bihabûnê ji bo cotkaran neheqî ye.